Gundê Basûtê li devera Efrînê li rex çemê Efrînê dikeve. Başûrî rojavayê Efrînê bi 9 kîlometre. Tê gotin ku navê Basûtê ji ba û sût hatiye û sût wek em zanin tûj e yan xurt e. Wilo dibe bayê tûj yan bayê xurt. Keleha Betalê Betêl li ser girê wî dikeve û gund gelekî kevnar e. Pir kanî li gund henin, ji ber vê yekê kes ji derva Sûrî jî serdana gund dikirin. Bi darê hinaran naskirî ye lê hemû dar lê tên çandin û gundî pez jî xwedî dikin. Neşteciyên gund li dor 4160 kesî ne, 80% Kurd in û yên din malbatê Ereb in. Lê mixabin niha gund di bin dagîrkirina Tirkiya û kurdêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de yî û Kurd li gundê xwe bûne yên hindik.